Karvedanên li hember girtina Ofîsa Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê, Hewaz Egîd hevrêzkarê Ofîsa Pêwendiyên Derve û Dîplomasiya Bereya Aştî û Azadî ji Almanya ji Lübeck li gel min e. Dem baş kekê Hewaz. Kek Hewaz asayîşa PYD biryara girtina Ofîsa Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê de bi vê yekê destnîşan dike ku Kurdistan 24 di nav civatê de aloziyan pêk tîne. Hûn wekî aliyekî girîng ên Rojavayê Kurdistanê Bereya Aştî û Azadiyê vê biryara asayîşa PYD çawa dibînin? Silav û rêz Kek Cemal. Baweriyê min de li berî her tiştî em vê li karmendê Kurdistan 24 û her wiha Kurdistan 24 pîroz bikin û li Kurdistaniya tevayî pîroz bikin ji ber karê Kurdistan 24 li dema hatî ragihandin Kurdistan 24 heta îro kiriye li her çar parçeyê Kurdistanê û bi taybet Rojavayê Kurdistanê çi hebûna wê û hazirbûna wê û karîna wê gihandina êş û aramê miletê me li ser hemû asta çê li şerê li deverên me çêbû beramberî tîrorê çi dagirkeriya li Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê û koçberkirina xelkên me yî Rojavayê Kurdistan çê astengiyên rojane ê tê pêşiya xelkê me û her wiha ez baweriyê min de dema du sala şerekî ne kêmî şerê tîrorê hebûna Covîda 19 û peyamnêrên Kurdistan 24 û her wiha tevayî ragihandina li wê deverê de belkî kar û xebatê xwe dikir bikarê êş û azarê miletê me têgihînê xelkê ji derve û her wiha xelkê Kurdistanî. Girtina Kenala 24 yan Ofîsa 24 Rojavayê Kurdistan baweriyê min de tenê dikeve xizmeta avakirina hişmendîk yekalî hişmendîk diktator tenê daxwaza desthevdanê ji alîkî re bike û baweriyê me de ne ew a xizmeta me dike wek nerînên me yî Kurdistanî nerînên me yî netewî çawa em bikarin pirsa xwe yî netewî çareser bikin. Ragihandin tiştekî berz e li dinyê û cîhanê tevayî de. Azadiya ragihandinê tê yek tiştên sereke belkî baş li vê dema taliyê dinyê tevayî de giftogot tê kirin çawanê desthila ragihandin desthilata çarê bê zêdetirî desthilatên dî ê hene û li hundirên destûrê welata de bên tezvîtkirin. Îro em qonaxa şoreşekî de em dibêjin guhertinekî ji sîstemekî diktator sîstemekî ti aliya qebûl nake ji xwe zêdetir û ew jî sîstema Be's a dehê sala zilm û zorî li Kurda kirî îro bi gumana min de pêwîstir wext e em bikarin ragihandinê ragihandinek azad ji ber gelek cara heta şaşkiyên me ê siyasî hebûna ragihandina azad ew atkarê bihêlê emriya xwe rast bikin. Bi rastî min min xwend ew daxuyaniya derketibû derbarî girtina Ofîsa Kurdistan 24 de bi gumana min de yekî û her wiha min nerînê xelkên me yê Rojavayê Kurdistan ji hemû aliya jî min dîtin heta aliyên ser PYD de jî hinek kesayetiyê tên hesêbkirin. Nerînek Kurdistanî hebû dîtin ev biryar biryarekî bêguman çewt û şaş e û cihê rexnê ye û bi hacet e lêvegerekî ji xwe re çêkin û lêvegerekî ji vê biryarê re çêkin. Keke Hewaz niha Kurdistan 24 her dem xwestiye bibe dengê Rojavayê Kurdistanê. Aloziyên li Kurdistanê ên aborî, ên siyasî, ên civatî, ên hişkayiya ku li herêma li Rojavayê Kurdistanê heyî xwestiye wan aloziyan derxe pêş bibe alîkarek ji bo rewşekî demokratîk, rewşekî pêşxistina li Rojavayê Kurdistanê. Asayîşa PYD dibêje ku Kurdistan 24 aloziyan derdixe. Ra derbirîna gelê me li Rojavayê Kurdistanê gelo derxistina aloziyan e? Min belkî wek destpêkê de got terzî wê Kurdistan 24 îro. Bi gumana min de gerek e ew rêvebirî herê ji xelkê Serê Kaniyê bipirsê, ji xelkê Efrînê bipirsê, ji xelkê Girê Spî bipirsê, ji xelkê deverê bipirsê, gelo Kurdistan 24 dengê wa digihînê cîhanê yan na, Kurdistan 24 dikarê êş û aramê wa têgihînê yan na. Bi gumana min de xelkê Rojavayê Kurdistan baş bersiva wê da, yanî bersiva vê biryarê hat danîn. Çi ser rûpelên civakî çi daxuyaniya baş wekî dibêjê nerîn hatin gotin wek agadariyê min wek çavdêriya min li ser heta rûpelên civakî jî nerînên xelkê Rojavayê Kurdistan. Bêguman ev biryar em dibînin dûrî rastî ye, biryarek çewt e, biryarek şaş e. Em dibînin tê xwestin zûtirîn wext Li vê biryara xwe vegerin û ew xwe rexm bikin ber vê biryara hatî standin de ji ber wextê tu dengê Kurdistan 24 yan kîjan qenala ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê li şert û mercê îro hene û astengiyê îro xelkê me tê re derbas dibe wextê li wê dê karê xwe dike û dikarê bibe êş Dengê êş û zarê miletê me wextê tu disekinînê, tu dixwazê deng û dengê êşê milet bisekinînê. Ji ber wê yekê bi gumana min de hek bêjin em berevaniyê, em îro rêveberiyê dikin li bin siha çarçova ew ew nav lê dikin. Meselek dîmokrasî de ev dûrî dîmokrasî ye, dûrî berjewendiyê xelkê deverê ne, dûrî berjewendiyê Kurdê Rojavayê Kurdistan. Kekê Hewaz her wiha dîtinek di sosyal medya de gelek li ser hate rawestandin ew bû ku hin aliyên ku naxwazin diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ser bikeve di proseyekî wisa de ku Kurdistan 24 her dem piştgirê serxistina diyaloga Kurdî-Kurdî bûye bi hemî aliyên Rojavayê Kurdistanê de di wê derbarê de danûstandin kirine, dengên wan gihandine raya giştî ya Kurdî her wiha ya cîhanî jî ku ew ew aliyên ku li dijî diyaloga Kurdî-Kurdî ne di vê demê de bi girtina Kurdistan 24 dixwazin derizandinekê ji diyalogê re peyda bikin ku di demekî nêzîk de tê çaverêkirin ku dest pê bike. Bêguman Kek Cemal ez dibêjim gelek gav tên avêtin demên cida cida de û gavên çewt û şaş û bêguman belkî min gelek cara bi riya kenalê we jî gotiye û gelek kenala jî min gotiye hinek hene ne ji berjewendiyê wan e ev diyalog li ser bikeve. Hinek jê naxwazin serketina va diyaloga dibînê Tunebûna wa ye yan ciyê wa ye bi ji ber wê yekê tim û tim astengî tên avêtin. Yanî wek cenabê te jî kerem kirî hebûna qenalek wek Kurdistan 24 û û gihandina yek ji tiştên li cîhanê de û gor yasayên mafên mirova ji heqê kes her kesayetî ke agahî bigihên wî. Çi ji desthilatê bê, çi ji hundirê civatê bê. Baweriyê me de ji xwe ev tişta danûstandina kurdî, kurdî yek ji tiştê herî sereke û miletê me hemû têhnê bihîstina û agahiyên va danûstandina û Kurdistan 24 bi rastî jî dikarî bibê yek ji wa kanalê aktîv ê bikarê dengê dengê beşên siyasî ê cida cida û pêşveçûnên va danûstandina bi nêzîkayî bişopînê û bigihînê xelkê deverê. Bi gumana min de îro girtina Kurdistan 24 gor yasayên navdewletî ne tenê çîroka Kurdistan 24 e, Qasî girtina gihandina nerîna û gihandina wek dibêje pêşveçûnên rewşa siyasî giştî û rewşa civakî û rewşa aborî û rewşa heta hewldanên şer li wê deverê li beşek ji mezin guhdar û xelkê Rojavayê Kurdistanê ê çavnêr in li qenala Kurdistan 24 heta agahiyê xwe ji Kurdistan 24 bistênin. Girtina rêgirtina li pêşiya gihandina agahiya ji kesayetîkî re ne ji miletekî re. Ew xwe dikeve li warê wek dibêje rêvedana rêgirtina li pêşiya mafên mirova ne tenê pêşiya ragihandinê û mafê ragihandinê. Spasiya te dikim Rêzdar Hewaz Ekîd, Hevrêzkarê Ofîsa Pêwendiyên Derve û Dîplomasiya Bereya Aştî û Azadiyê ku ji Lübecka Almanya tu li gel me bûyî. Spas kekê Cemal.